Hesen Mihemed Elî berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê ji Qamîşlo li gel min e. Kek Hesen dema te xweş be bi xêr hatî. Pirsa yekê dixwazim ji întegrasyonê dest pê bikim kek Hesen ji ber ku niha di rojevê de ye. Roj bi roj sazî û dezgeh têne întegrekirin. Min xwest bizanibim ev întegrasyona ku çê dibe ji aliyê we ve çawa tê dîtin? Yanî bi dilê we ye li gor ku we plan kiribû întegrasyon çê dibe? Niha em wek mesede li ew ê dinêrin li entegrasyonê bi xwe gavekî baş e. Ji ber ku ev pêk were yanî îdina hemû saziyên ê xweseriyê gişkî dibine fermî û serî xweserî di nava xwe de wekî em bibijin îdarekî xweserî. Mesela me yê esasî çi ye? Ku gelê vê herêmê kanibe bi îrada xwe xwedî biryar bê û kanibe kar û barê xwe bi xwe îrada xwe qirarê bide. Evaya wekî navê îdara mehellî dibe, navê wê çi dibe a girîng cewher ji me re muhim e. Ji bo vê yekê heta niha gavên ku têne avîtine, meselen wekî em bibêjin Qesede dibe şerîkekî fi'lî wek hêzekî fermî. Meselen em bibêjin xweserî bi entegresyonê re Wê îdina bibe cîhetekî fermî yanî îdina kesek nikane ser xweserî û ew ê bibêje wela tiştekî dervayî dewleta Sûrî ye, tiştekî din e cizekî Sûrî bes xusîsiyetê xwe û xweseriya xwe diparêze. Lê di van meselana de hûn dizanin Sûriye de di dîroka Sûriyê nû de gava yekemîn e wisa tê avîtine wê zehmetî xwe hebine eva jê re karekî gerek e feqet heta niha gavê têne avîtine Yanî her du teref jî him ji alî xweserî û Qesedê de him jî ji alî hikûmeta Sûriyê de dixwazin çareserîne hevbeş bi hevdu re peyda bikin. Yanî sazî û dezgeh nayên teslîmkirin Kek Hesen ji ber ku gelek alî dibêjin ave rêveberiya xweser her tişt teslîm kir, Hesedê hemû tişt teslîm kir sibe wê nemînin û ew taybetmendiya Kurdî namîne. Na, taybetmendiya Kurdî dimîne, yanî hinek dîqet bikin di tiştê ku heta niha heye, li herêma Kurdî wê taybetmendî Kurdî bimînine. Te dî muhafeza Hesekê ji gelek pêkhatî pêk tê, yanî tenê ne ku em bibijin Ereb jî hene, Suryan û Asûrî jî hene, yanî gelek pêkhatî tê hene. Feqet ev herêm Wê wekî em bêjin Kurd wê xweser meselen zimanê Kurdî Kurd xwendinê xwe ku bixwînin niha di nîqaşê de ye. Vê demê dawî wexta civîna Şamê çêbû meseleyê ku tesdîqkirinê şehadan û meseleyê mînhacê bi zimanê Kurdî gerek ew komîtak ji Telîm el Alî yanî xwendina bilind were û ê terbiyê Her dî werine Hesekê li vê derê nîqaş bikin va meselana bi hevdi re çareser bikin. Ewana jî nêzikbûnekî nîgetîv nadin diyarkirin. Wekî çareserî çawa be em bikin ew mijarekî ku tê xwestin ku em bi rastînî ku kanibin xuliqkar bin vê demê de ji ber ku em serxînin em Sûriye dikine qonaxekî nû ne Sûriye berê yanî îdine rê li Sûriye kevin digire ba. Aha yanî baş ev tiştê ku dibin di dema pêş de wê bibin tiştên destûrî? Ê rast e yanî niha tiştê girîng a niha pêş de yanî ku ev ê endamê ê perlemanê jî ku li vê derê mesela werine belîkirin Komîta Destûrî were çêkirin wê Kurd bibin cizekî ji Komîta Destûrî ye. Di Komîta Destûrî de van meselê ku hatine gî nîqaşkirin wê vana gişkî bixwazin di destûrê de bikin beşekî destûrê. Aha, aha. Kak Hesen, min tiştek tiştek ji bo min bi rastî gelekî girîng e li derveyî meseleyên siyasî. Meselen ev 12 13 sal in Li herêmên Rêveberiya Xweser, li herêmên Kurdî minhac, programa zimanê Kurdî heye heta zanîngeh û û meahid û û peymangeh ji sefiyekê heta wê demê. Hetanî yanî heta zanîngehê. Hûn ê îsrar bikin yan jî wê Rêveberiya Xweser îsrar bike ku perwerdeya bi zimanê Kurdî bimîne, ne dersên îxtiyarî bin? Ê rast e. Yanî di îtîfaqa 29 çêle de Yanî Birêz Ehmed Şer'a wana xwestin ku ew bikin. Mersûmê 13 têxînin îtîfaqê wekî barê ew kirin. Birêz Mezlûm Ebdî got na me ji ev vaya daxwazê Kurdan temsîl nake. Mijara Kurdî gerek bibe mijarekî diyalogê nîqaş bikin bi Wizareta Perwerdê re a Telîm Alî ji ber ku divê ku zimanê Kurdî di were xwendin di hemû mekteban de heta unîversîte û vaya di civîna dawî de jî anîbûn ziman yanî ne ku ew nekiribûn gotibûn lazim e mînhac bi zimanê Kurdî were xwendin di unîversîtê Kurdî de. Baş e, pirsa siyasî ya Kurd wê li Şamê çawa çareser bibe? Yanî wê Kurd daxwaza çi bikin di warê siyasî de? Niha Kurd yanî îdina di va qonaxa nû de wê Kurd bibine şerîkê vê dewletê fi'lî. Yanî di hemû saziyên ê dewletê de wê bibine şerîk e. Yanî wê meselen di hemû wizaretan de cî bigirine, di mentîqa Kurdî de wekî xweseriya xwe biparêzin, mentîqa Kurdî de bi rengê Kurdî, bi zimanê Kurdî, bi asayîşekî xisûsiyeta Kurdî lê di hindir sîstema ê dewletê de wê bi vî rengî were çêkirine. Ji bo vê yekê jî daxwaza Kurdan e ku tê meriv kanê nav lê bike çi ye? A niha belkî jî tam nav lê nake. Wekî nenavendiyekî tam ne muelen e yan jî wekî em bêjin hukûmzatiyekî ne tam diyarkirî lê di cewherê wê de ku tu lê binêrî ji nenavendiya îdarî ji nenavendiya din derbas kirî. Demê ku asayîşa te hebe, demê lîwayê te yê xweser hebin yanî ku di hundir cêş de jî yanî quwetê te yê eskerî ku tu çêdikî evaya astekî ku îtîfaqê de yanî xisûsiyetê mentiqê diparêze. Aniha dimînê ku zimanê kurdî jî di mektebê sereta de hetanî unîversîte û unîversîtê kurdan jî şahidê wan e kî tesdîq bibin bi mînhacekî muşterek ev mentîqa îdina bi rengekî şêwazekî çareserî çawa dibe yê siyasî kurd di him mentîqa xwe de xweser in him jî di Şamê re hevpar in û bi hevdi re wekî ku em bêjin şerîk in yanî di hemû karî de qerarên Sûriyê de wê Kurd jî bibine şerîkê ku ne tenê qerar ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî mesela Kurdî bibin şerîkê wana di hemû coğrafya Sûriyê de êdina wê Kurd bibin xwedî biryar bi wana re wekî ortax. Aha, kak, kak Hesen yanî te tabloyekî ciwan nîşan didî ku hêvî tê de heye bi rastî. Lê sebeb çi ye heta niha Şam şanda Kurdî qebûl nake, pêşwaziya şanda Kurdî nake? Di civîna dawê de behsê şanda Kurdî jî bû. Aha. Bi taybet bi Wezîrê Karê Derve re hate nîqaşkirin. Wana nêzikbûnekî îcabî lê nihêrîn. Got demekî pêş de em kanin yanî şanda Kurdî plan bikin ku em kanibin hevdîtinekê bi şanda Kurdî re bikin yanî. Yanî bi taybet heyeta ku çûyî wan re rûniştî mesela şanda Kurdî kirine rojevê Divê ku şanda Kurdî ji ber konferansek çêkirine, bi vê konferansê jî Kurd bi hevdi re yanî heyeta muşterek ku ji teref ENKS û ji teref partiyên ê ku eniya ê yekitiya eniya yekitiya netewiya Kurdî re çêbûye û partiyên ê serbixwe wê va şanda a ku hatî çêkirin demekî pêş de plana wê wana îcabî lê nihêrî, pozîtîf lê nihêrîne. Lîsteyek tê amadekirin Kek Hesen. Li gor yanî agahiyên min dibêjin Esad Şîbanî daxwaz kiriye yanî ji Birêz Mezlûm Ebdî û Îlham Xan ku lîsteyekê amade bikin ji bo ku di dezgehê hikûmetê de yên dîplomasî de cih bigirin. Wê ew lîst tenê ji aliyê rêveberiya xweser ve were amadekirin yan lîsteke Kurdî hevbeş be li gor nerîna te? Niha va pirsgirêka me yê Kurdan lîstek elbet e. Yanî mijarê me yanî mijarê ku heyetê bi wana re nîqaş kir ne tenê mijarên ku em bibêjin tiştên li Bakur Rojhilatê Sûriyê tenê werine nîqaşkirin. Yanî nîqaşek ji bo cihê em bibêjin Kurdan wê di vê hikûmeta nû de çi be, hemû wezaretên hikûmetê de cihê xwe çi be. Wana jî di vî alî de lîsteyekî ji bo hemû wizaretan yanî were hazir kirin. Rêbaza vê wê çawa be? Rêbaza ku em bibêjin lîsta derkeve. Elbette meselen ji bo ku Kurd bin te dî wê bi ev komîta Kurdî ku a ji ew ê derketî wê bi wana re were nîqaşkirin e. Berî vê jî berî vê birêz Mezlûm bi. Heyeta ENKSê re civîn çêkir, bi heyeta PYD re civîn çêkir, bi partiyên Kurdî re civîn çêkir ji bo merceekî Kurdî çêbikin. Yanî ji vî alî de hewldanê bi lez têne kirine. Ê wê vaye di nav Kurdan de wekî merceî Kurdan e niha têne naskirin. Hinek partî serbixwe û ENKS û ew wê vaye were diyarkirine û partî ser bi eniya netewiya Kurdî yanî û ê din wê bi pêkhatî din re jî were nîqaş kirine û wê bi ê Ereb re jî were nîqaş kirin ji ber yanî gerez temsîla vê herêmê bi hemûyan re were nîqaş kirin û li goreyî wê wê ev lîste derkeve pêş û ji wana re were şandin. Aha. Baş e pirseke din, pirsa dawiyê Tu birêz Mezlûm Ebdî nêzîkî hev in. Her kes meraq dike bi rastî. Li Şamê ji Mezlûm Ebdî re hatiye pêşniyarkirin ku bibe cîgirê serokê Sûrî. Yani di vî alî de wisa di nava axaftinê de wisa ew kirî yani hûn ê kengî werin li vê derê yani birêz Ehmed Şera gotî hûn ê kengî werin li vir yani kar dewam bikin wek riyasetê em bi hev re yanî. Berê jî zatê nîqaş kiribû yanî gerek em bi hev re kar bikin û dû re wextê ku vegeriyane birêz Şêbanî jî behs kirî gotî yanî hûn ê kengî werin. Birêz Mazlûm gotî hîn karê me pir in yanî te dî karê li Rojava karê mercea Kurdî heye gelek xebatê me yî Kurdî hene yanî.